Berdewam dikim. Maçeke ji lêvan bû sedema surgunkirina hunermendeke keç ya Sûrî. Ew Yara Qasim e, 28 salî ye. Hunermendeke Sûrî ya naskirî weke ku min ji we re got ji ber ku wê di rêze filmekê de lîstikvanekî din ji lêvan û bê sînor maç dikir, gelekî hate rexnekirin û û neçar ma mecbûr bû ji Sûriyê bireve. Yara di fîlma Bidûn Qiyûd de li ser text veziliye, nîv rût diyar dibe, lêvên lîstikvanekî ku rola dergîstiyê wî dilîze, wê dilîze, bi germî maç dike û ev dîmen dibin sedema nerazîbûna xelkê Sûriyê. Yara Qasim piştî belavbûna wan dîmenên germ ji tirsa ji Sûriyê reviya û berê xwe da Libnanê. Di medyaya Libnandî re jî derket û got dema ku ew dîmen li ser ekranê derketin rastî gelek êrişan hat û hate tehdîdkirin. Êdî nikaribû ji mal derkeve. Gelek caran jî dema ku derdiket rê li wê dihate girtin û dihate îhanetkirin, sûkayetî pê dikirin. Piştî filma Bidûn Qiyûd derhênerekî navdar yê Bulgarî ji Yara dixwaze beşdarî filmekî din yê cîhanî bibe, ew red dike ji ber ku rola wê di wê filma nû ya cîhanî de ji rola di filma Bidûn Qiyûd de hîn germtir û rûttir bûye. Cîmî baş. Ev bû bultena ku min ji we re pêşkêş kir û mala we ava. We temaşe kir û bi xatirê we.